Tîma Serdem di sala 2016 de hatiye damezrandin. Ev tîm bi vîn, hezkirin û berxwedaneke mezin a xebata werzîşê li Rojavayê Kurdistanê dide meşandin. Tîma Serdem roja Duşemê ragihand ku bi fermî ew weke endamekî di Yekîtiya Sporê ya Sûriyê de hat qebûlkirin. Rêveberê Tîma Serdem Elî Sîtî diyar kir ku piştî qebûlkirina tîmê di nava Yekîtiya Sûriyê de ew amadekariyan dikin ji bo ku beşdarî Lîga Sûriyê ya 2026an 2027an bibin. Îro em di 2026 de ne. Ji bo wê jî kê piştî ku ev qa serkeftinên ku Serdem bi dest xistin û kar û xebatê ku di nava Serdem de hem ji hêla rêxistinî hem ji hêla civakî de ku hat pêşxistin, hat xwestin jî kê ku em Serdem li ser asta Sûriyê jî kê terxîsa wê bi dest bixînin. Ema piştî terxîsê jî kê jê re dibêjin Cemîya Umûmî 2025 yanî gereke îsal ji bo peşdarbûna Lîga Sûriyê Serdem cihê xwe tê de girtibana zehmetî ji bo wê hebûn. Dibe ku Cemîya Umûmî were çêkirin. Duho bû hejdê mehê bû. Cemîya Umûmî hate lidarxistin. Gorî wê jî kê erêkirin li ser Serdem hat kirin ji bo ku tevlî Lîgeya Sûriyê bibe. Hazirtîne wek niha hûn dibînin hazirtîne ji bo peşdarbûna Lîga Sûriyeyê 2026 û 2027 ku em karibin cihê xwe di lîgê de bigirin û karibin derkevin astên gelekî baş. Endamtiya Tîma Serdem di nava Sûriyê de hem tîmên mêr û hem jî tîmên jinan cihê xwe digirin. Rêveberê rêxistinî di Tîma Serdem de got ku weke destpêkê 18 lîstikvan wê beşdar bibin. Xwedî ana bê berî giştî em ê karê xwe berê şinçiro bikin, em ê wereqiyatê xwe, em ê subûtiyatê wan, tiştê wan ê leeba ji wan bixwazin. Ji bo her fîak jî kêmanî 18 leeb merhela ewilî. Pişt re merhela dua wê bigê heya 25 şeş leeba jî em ê hildin ji Îtîhada Sûriyê diriya tensîb bikin FIFA ku nê û leeb dibe tensîb xelas serdem taximê serdem. Lîstikvanê tîma Serdem jî hêvî kir ku ev tîm bibe yekem li ser asta Sûriyê. Piştî wextana diyema xwe bû dewrî Sûrî de leeb giştî kêf kirin û leeb teqrîben ev bûye cora şolê salekî deribin û nizanim mesîrê wa çi ye. Piştî nadî bû dewrî Sûrî kêfa leeba hat. Înşallah ev nadiyê me bibe ser efdel mustewayat dewrî Sûrî de. Tîma Serdem piştî fermîkirina wê di nava Yekîtiya Sporê ya Sûriyê de ji niha ve dest bi amadekariyên xwe dikin ji bo ku beşdarî Lîga Sûriyê bibin.